هر سال د دەستپێکە مەها جوتمەهێدا لە هەرێمە کۆبانê û Rojavayê Kurdistanê cotkar û xwediyên erdan amadekariyên xwe ji bo çandiniya bejî dikin. Çandiniya bejî ji ceh û genim, nîsk û nok, kemûn û kizberê wekî jêdereke aboriya serekene ji xelkê herêma Kobanî re. Ji ber êrîşa rêxistina Daişê li ser herêma Kobanî 15 îlûna sala borî de erd û zeviyên çandiniyê li Kobanê bûr û bê çandinî mabûn. û ziyaneke mezin li şûna çandiniyê li nav erdan derketibû û ji bo pakkirina wê ziyanê jî ket û westaneke mezin ji aliyê cotkar û xwediyên erdan ve dûveyê. Kutebûr Bêlînî lazim te zanibît ke bernamecekî ji xwe re çêkî em bêjin ke havînê erd cotekî lê bikiye ji bo retûbê xwe tê de bimîne ji bo ew çi heşarat û kurmî di hindir erdê de bimire îhanetdar çi xesar û bizirî xesarê hê di erdê de bimire ev dura ji pê re em dêjin meselen ajoteneke din ji vî erdê de hê hema towanî Bêlînî te emeliyên te çi hîş te ew çi xesar û bizirî xesarê hê di erdê de ma Li alîkî din ji ber ku di sala borî de bi careke de çandinî li Kobanî nebibû ji bo çandiniya îsal jî peydakirina toximê çandiniyê zehmet e. Beşek ji toximê ku xelkê di sala borî de ji erdên xwe re rakiribûn ew li gundan ji aliyê alîgerên Daişê ve hatibû talankirin û beşek jî di encama şer de li nav bajarê Kobanî di hindirê mal û dikanan de wêran û xerab bibû. Toximî xelkê rakirî û xelkê îko rakirî jî em bêjin î pir hate dizîn yani hate dizîn xelk bê toxima û îko mayî jî nem got 2 sal sere derbasbûne ve 2 salana jî li tesîr lêkirinin li derketinê wê em bêjin tesîr lêkirî yani hinek jî pûçkirî vajî çû. Ta ku rewşa çandiniyê wekî qonaxa pêş êrîşa Daişê li ser Kobanî durust bibe, divê piştgiriya cotkar û xwediyên erdan bibe û rîyên peydakirina pêdiviyên çandiniyê werin dîtin û çare ji pirsgirêk û kêmasiyên heyîr re peyda bibin, wekî toxim û kîmawî, dermanê pakirina ziyanê, alavên cot û veguhestinê û sûtemenî ji wan re werin peydakirin. Emer Kalo, Rûdaw.